قاتلیامên li ser Filîstîniyan ên Siyonîstan zêdetirî 3 sal dewam dikin. Piştî herba cîhanê a yekemîn hejmara Yahudiyan ji sedî deh bû. Lê nüfusa herêmê di dema Kurd de di çerçoveya bernameyekê de guherî. Li Filîstînê Filîstîniyan beriya şerê cîhanê ya yekemîn di sala 1808 de dest bi koşbûnê kiribûn. Piştî şerê cîhanê duyemîn di salên 1948 1951 de Yahudiyan koça li ser axên Filîstînê zêde kirin. Paşê Siyonîstan xwestin dewletekê li herêmê ava bikin û ava kirin jî. Filîstîniyan ji vê rojê re gotin nekbe yanî felaketa mezin. Piştî şerê 1948 Siyonîstan cê ku îşgal kiribûn berfireh kirin. Gelek Filîstînî wek mecbûrî koç kirin. Li ser vê yekê xelkê Filîstînê ji ber tirsa tecawûz, qatliam û îşkenceyê bi mecbûrî dest bi koçên mezin kirin. Roja destpêka şerê sala 1967 pêncî Hezîranê wek roja nekbe yanî roja paşveçûnê bi nav kirin. Heta ku di sala 1967 de koç kiribûn ji nû ve koç kirin. Di vê çerçoveyê de qatliamek mühîm jî qatliyama Deir Yasînê ye. Di vê qatliyamê de 254 Filîstînî hatin qetil kirin. Di nav kesên hatibûn qetil kirin de gelek zarok û 25 pîrekên bi hemle jî hebûn. Tiştekî dinê jî ev e ku Siyonîstan herema ku xelkê Filîstînê tê de dijin bi dîwaran dorpêş kirin. Tê hedefkirin ku 220 kilometreyê bi dîwar dorpêş bikin. Heta niha 500 kilometre dîwar înşa kirinin. Di sala 1987 de întifada yanî serhildana yekemîn dest pê kir. Xelkê Filîstînê bîlxasa zarokên axên xwe bi kevran parastin. Di sala 1939 de zarokên ku esîr hatin girtin, dest û piyên wan li ber qemeran bi kevran hatin şikestin. Hezar û 200 Filîstînî şehîd bûn. 2500 xanî hatin hilweşandin. Zêdetirî 20,000 Filîstînî esîr hatin girtin. Di sala 2000 de întifadaya duyemîn dewam kir û heta sala 2005 dewam kir. Di vê heyamê de 4000 Filîstînî şehîd bûn. 48322 Filîstînî birîndar bûn. Xaniyên bi hezaran Filîstîniyan jî hatin xirakirin. Siyonîstan di sala kanûna 2008 de heta çilleya sala 2009 êriş li ser Gazeyê rastkirin. Di van êrişan de 355 zarok û 100 pîrek bi tevahî 400 kes şehîd bûn. Ev zêdetirî heftê salê îşgala Filî dome. Her ku di çirciyên îşgalê tê berfireh kirin. Di vê merhale û pêvajoya îşgalê de bi hezaran Filîstînî hatin qetil kirin.